Hêjayên li nûtirîn zanyariyên hunerî berdewam in ku demeke hejmareke konsert li Hewlêrê tên sazkirin tê de bi taybetî eger em bêjin hunermendên herî navdarên erebî serdana Hewlêrê dikin sibe jî konserta hunermendê Sûrî Nasîf Zeytûn e ku li yek ji holên girêdayî ahingan li Hewlêrê tê sazkirin li ser vê yekê Nasîf Zeytûn bi riya hashtag peyamekê dişîne muzîkdostên Kurd hevkarê me jî Zerdeşt Hemêd gel me ye bila zanyariyên zêdetir ji wî bibihîzin. Belê, dembaş ji bo cara duyem hunermendê navdar Nasîf Zeytûn ku berê xwe dide Hewlêra paytext, dixwazim wî yekser werbigirim. Gelo hestên wî çi ne? Di heman demê de reşa dixwazim wê bêjim ku siba dê konsêrta Nasîf Zeytûn bi cemawereke mezin li Hewlêra paytext hebe. Taybet ji bo programa Hashtag dixwazim bizanim gelo ew ji bo bînerên xwe û hezkiriyên xwe û ji bo ew kesên ku siba dê wî bibînin çi dibêje. Fennan El-Ezîm Nasîf. Elo sala fîk fî Erbîl. Silav ji bo te. Xêr hatî Hewlêrê. Sibe cemawereke mezin ji bo konserta te amade ne. Nameya te çi ye? Destpêkê silav ji we re, silav ji wan kesên me dibînin ser Kurdistan 24. Hêvî me ku bi tenduristiyeke baş bin. Ez gelek kêfxweş im ku ez careke din hatime vê de û em ji Covid 19 xilas bin û hemî kes û karê xwe û xoşewîstiyên xwe bînin li Hewlêrê bi taybet li Herêma Kurdistanê ku sibe em ahengeke baş saz bikin û xelkê bibînin û ahengeke bi xêr û xweşî derbas bibe ku li gorî wan be. Ez dixwazim wê jî bipirsim Hewlêr ku cemawereke baş te heye li vê de çi gelê Kurd jî û gelên din jî hemil benda te ne sibe. Nameya te ji bo wan çi ye ji bo sibe li Hewlêrê hemî xelk li vê de ne hemî alî li vê de ne ez ge Bihêzim ku sibe wan bibînim. Gelek demeke baş e min ez derneketime ser dikeya şanoyê û ez nehatime vir. Ev du sal e, nêzîkî du sal e ez nehatime û bi hêvî ne ku ku ez miqab wê wê hevdîtinê piştî ahengê ba tiştin din min ê gotibana lê niha jî ez dixwazim bêjim. بالكردي بدي بكرمانجي. سلاف هي مرحبا وخوشم دام خوشم دان خوشم دان خوشم دان لكم كلكم. جبو حمية سپاس جبو تا سپاس. خاطم ده همان دمه ده ريكخري وي كونسيرت الصبا ور بگرم وجي كاك بها استاذ بها يعني بكره في عندكم الكونسيرت. سبا كونسيرتك وهي ونتشاو جمر بحث بك دەستپێکی ئەس دەستخۆشیە لوە و هونەرمەند دکم ئەو بوو ku beriye niha ev aheng hatiba sazkirin lê ji ber koronayê hate paşxistin dê sibe bi hêviya Xwedê saet nehê êvarî bê encamdan. Spasiya hin aliyan jî dikim ku karîn Nasîf Zeytûn bînin vê de û tiştên me hemû hazir in, amadekariyên me temam in. Tişta mayî jî ew e ku em hêvî dikin ku agedarî Covid 19 bin û pabendî rênmayan bin. Hemahengiyên di nav holê de jî ji bo dûrxistina civakî, spas ji bo Kurdistan 24 jî ku derfet da me em bi vê riyê hunermend bibînin. Reşa wek we dît ku ev peyama Nasîf Zeytûn ew hunermendê navdar ku dê cara duyem li Hewlêrê konsêrta xwe birêve be, di heman demê de çend axaftinên bi Kurdî jî kirin ji bo hezkiriyên xwe. Vedigerime cem te Reşa.